Ewa teqrîben 25 sal e bi komployeke navnetewî, dewletê navnetewî û hovane Serok Apo hate girtin, Serok Rêberê Gelê Kurd e. Em vê komployê lanet dikin û şermezar dikin. Ew dewletê ku nava vê komployê da bûn. Duway ewa nêzîkê sê sala ziyatir e teqrîben 26 27 mang e ji serok rêber tu agahî nayê girtin û tecrîtê dane. Em vê tecrîtê jî qebûl nakin û tabî kî bêguman em azadiya serokatiyê dixwazin, tecrîtê jî qebûl nakin. Duway meşa azadiyê dest pê kiriye hemû deverê Kurdistanê. Hez dikim her çar parçeyê Kurdistanê tevê vê meşa azadiyê bin û em ê jî tevlê bibin bi daxaniyê xwe tevê li vê meşê bin û piştgiriyê binê. Serkeftin ya xelqê Kurd e. Ez bi wê hêwiyê me hêwîdar im ku xelqê Kurdî hemû hişyar be û ev ê bibîne. Tecrîtê jî lanet dikin careke din. Serokatî gereke wextekî kin de tecrîd sera be û hevdîtin werine kirin û azadiyê dixwazin. Bangawaziya me ji her çar parçeyê Kurdistan, xelqê Kurd û welatparêz aşitîxwaz e ku hemû rabine ser piya, ku hemû bi awakî girîng rabine ser xwe de û azadiya serokatiyê bixwazin. Em hêwîdar in ku yê rabin. Tecrîta li ser Serok Apo ez şermezar dikim. Di panzdehê manga Şubatê di 99 vir de di dest dijmin de ye. Kirine hepsî zîndanê ye. Serok Apo tedî rêberê gelê Kurd e. Rêberê her çar parçeyê Kurdistan e û 35 mange ne, 35 mehe ne î di bin tecrîtê de ye. Ne malbatê, ne hevalê xwe, ne mervatê, mervê xwe kesî haya xwe lê nîne. Em vê tecrîtê şermezar dikin. Pêwîst e ku Serok Apo her kes lê xwedî derê û tedî bûyê wê jî em jî daxuyaniya me va ye ku her çar parçeyê Kurdistanê lê xwedî derên û em jî dihêvîne ku rûka pêş de demeka kin de ku were azadkirin rêveberiya gelê Kurd berdewam ke û hêviya me va ye, em vê dixwazin. Ya gelê Kurd em bêjin yanê î ku zaten ku bê ez Kurd im ku xwe nas kiriwe zane ku Serok Apo 25 sal in wî li ber me hemî gelê Kurd de bûy zimanê me, bûy axaftina me, bûy çanda me, bûy hunera me û tedî xwe îmha kiriye em bihesûnî yanê temenê xwe îro em bêjin tedî gêştiye 75an e li ber me de îmha kiriye em dixwazin ku Serok Apo derê ku çareserekî bû gelê Kurd me hemiya her çar parçeyê Kurdistan ku tedî tiştekî baş derxîne ku pirsgirêka gelê Kurd jî bê Serok Apo qethîne qethîne û ne ew e ku yanê ku çareser bibe. Em di vê hêviya ne ku demek kin de derê ku vê çareseriyê yanê bi rast ew bike yanê bi sere bike.